jî Doktor Mihemed Cum'an siyasetmedarê Kurd mêvanê min e. Doktor dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Milîsên bi ser Îranî ve li aliyekî, Heşd Şebî li aliyekî, Tirkiye li aliyekî û PKK li aliyekî din. Çi ji Herêma Kurdistanê dixwazin? Roj baş, rêz û silav ji we re û temaşevanê we re. Helbet ev bi rastî jî rewşeke gelek zehmet e, gelek giran e, aloz e. Yanî tiştê bingehîn ku va her çar alî û dewletên ku te bi nav kirin, bi rastî yanî armanca wan, armanc divê ku ewlehiya yanî rewşa Kurdistanê aloz bikin û aramî têk bibin. Ev diyar e armanca her çar aliyan e. Di vê dema dawî de çima yanî kiryarên xwe gur kirine? Di bîstî mehê de Zaxo hate armanckirin, sivîl tê de şehîd bûn. Ev çend car in navenda Kormorê ya Xazê tê armanckirin. Navenda bajarê Hewlêrê tê armanckirin. Di vê dema dawiyê de em bêjin derencamên çi bûn ev ev kiryarên ku têne encamdan? Elbet baweriya min ew bi gelek tişta de girêdaye lê yek jî ku helbet pêşketina rewşa başûr alî yanî him aborî, civakî, siyasî dewra wana helbet başûr hikûmeta xwe zêdetir dibe, xurtir dibe. Lê helbet eva aliyana wî tiştî qebûl nakin û pê nerazî ne. Ji ber wiha wî êrîşî barûş başûr dikin bi her rengî. Yanî armanca wan baweriya min di alî ne. Yek jê alî aborî ku aboriya Kurdistanê têk biçe, her wiha rewşa ewlehî û seqemgirî xerabtir bike, helbet bi hevdu de girêde be care eva hemû etrafana dixwazin rewşê xerabtir bikin ku kar û barê ew hêviya Kurd û Kurdistanê li wê dere ye ku roj bi roj pêş ve lê dikeve hêviya me hemû pê xurt e ku wê têk biçin. Belê. Mamosta îro biryar e doktor bibûre. Biryar e Netewên Yekgirtî civînekê li dar bixîne tê de ev êrîşên li ser Herêma Kurdistanê nexasim yê dawiyê gotûbêj bikin. Di nerîna te de encam wê çi bin? Li ser erdê wê çi kar were kirin? Yanî niha ew bi xwe helbet ev gaveke gelek hêja ye, pêşkeftî ye, carek cara bawer dikim zû de yanî ev karekî wiha çê nebîye. Ew jî baweriya min armanca karekî baş ji alî Iraqê de, hikûmeta Iraqê de û wezîrê dervayê birêz yanî eva karekî baş kirin her wiha baweriya min hikûmeta Başûr jî ew karekî hêja kir ku Iraq dibe karekî ew alîkî ne alîkî din jî helbet merî dinêre çikî tiştekî din jî di wir de heye gelo çima berê Iraqê karekî aktîv û çalak vî awî de nekir him ji alî navnetewî de him şermezarî bo vî karî ew jî tiştekî din e baweriya min helbet bira merî rast bê ku aşkere bê diyar e ku ew kesên Turîstên ku hatine kuştin diyar e ku ereb in, bira merî rastî bêje serahet. Kurd Her nasnameya wan ereb bûn mamoste doktor. Kurdan ne Nasnameya wan ereb bûn kesên ku li Zaxo jiyana xwe ji dest dane. Bijît bijît eynî wilo ye. Yanî giş ereb in. Çima heta niha werqas bi sedan kurd hatine kuştin, bi sedan gundê Kurdistanê hatine wêrankirin, bi sedan Vala bûne menatiqê kurdî û navçeyên kurdî gelek ciyên petrolê û turîstan hatine armanckirin, gelo çima di hikûmeta Iraqê heta roja îro karek li ser wî nekir? Ew alîk na alîkî dijî helbet yanî el bi xwe helbet dilêşiya ke helbet merî zane ku sebeb û armanc ciyê çi ne. Yanî çima va karan nebû heta roja îro lê tevî wî hawî ez dibînim Dîsa karê îro dibe karekî baş e. Îro konseya yanî ew encumena ewlekariya ya nevnetewî helbet ew berî her tiştî ew. Kara yanî ew êrişkirina ku îro çêbûyî li Zaxo şermezar kir. A didiya jî ew jî hêja ye helbet gotî divê karek were kirin ku va yanî ev êrişger werne Baş e doktor ew kar ew kar divê çi be? Ew kar divê çi be? Yanî her kesek em bêjin Tirkiye dema ku armanc dike dibêje PKK li wê derê. PKK jî li nava çiyayên em bêjin Herêma Kurdistanê cihê xwe digire dibêje yanî ew jî li gorî hez û ramanên cuda Îran her wiha dibêje hin kesên yanî her kesek bi buhaneyan Herêma Kurdistanê dibe dike armanc. Parlemana Iraqê daxwaz kiribû ku PKK û artêşa Tirkiyê ji nava xaka Herêma Kurdistanê derkevin. Ev aliyet mîkanîzm wê çawa be? Karek cidî wê were kirin ku bi rastî PKK'ê ji nava xaka Herêma Kurdistanê derxînin û piştre jî buhaneya Tirkiyê namîne, Tirkî jî wê were derxistin. Belê belê. Niha helbet baweriya min her pêşî bidayetê ji Başûr ji hikûmeta Kurdistanê tê xwestin ku divê vî karî ranewestînin, karekî xurt li ser bikin ku zorê li hikûmeta Iraqê bikin, divê hikûmeta Iraqê ew jî him li ser qada navnetewî him li ser encumena a ewlekariyê ya navnetewî karekî li wî alî de sivik nekin ku divê ew karek bê. Niha bi çi rengî helbet baweriya min wekî te anî ziman ku perlemana Iraqê Kanê daxtê bike ku biryarek hikûmeta Iraqê dibê pistînê û baweriyê min baweriya min helbet wekî biryar bervê wî a wî diçî ku dibê ku pkk derkeve ji başûr bes e ji ber du alî de bi vi rengekî ne meqbûl e alîkî de yanî him pkk diyar e û Tirkiyê jî yanî Rêzê li ser sînorên navnetewî nagirin. Ew alîk, alîkî din jî helbet yanî divê eva tiştê tişt nê qebûlkirin, divê hikûmeta Iraqê a dereca yekem ku biryarê bide ku bê bes e, divê PKK derkeve ji van navçeyan ji ber bi rastî jî him Gelek spas. Seqamgirî him jî ewlehiya Kurdistanê vê dereceyê vî karî milet tehmûl nakeyî. Belê. Gelek spas ji bo Doktor Mihemed Cuman siyasetmedarê Kurd li ser zanyariyên te.